Li bajarê pêkvejiyanê û aştiyê bajarê hemû pêkhatên ayînî û netewî şêxan şevên Remezana pîroz dicewaz in ji hemû deverên din ji ber ku di van şevan de hemû pêk ve derbas dikin bi birayetî û rêzê li hevdu digirin. Bo şevên Remezanê xelk tête sîko bazarê bi roj bi rojî ne xelk sîko bazar bi çekî zeîf e şeva baş e elhemdulillah sîko bazar bi çekê miş e xelk çine di nav sîkê de tên tişta dikirin bazarê û cihê li derdikevin çine mantaqa û kafêya. Xwedî bazarê me çawa ye? Bazara me xweş e û sîka me û wê tête bazarî wê bîme te dilkê me yê erzan e wê yê giran e û. Bo bazar kiriye bi şev e. Xwedê şev xweştir e zanî rojê em ê di rojî ne û şev mirtehtir in zanî şol nînin şev tên derdikevin tên tiştê xwe dikirin. Xwedê wekî gencê me yê li yanî yê di şêxan vê heyvê de yanî wekî bêjin destpêka Remezanê heta nûke şeva bi xwe derkevin sîka û wekî bêjin çira parka û ê wekî dijî meselan kaftîryoya dirîniştîne û seredan hevalat xwe dikin tu zanî bi rojê bi rojî ne û dernakevin wekî dî têrên heta şevê. Wellahî şêxan hindî ya ber niyasa bi bajêrê pêk ve jiyanê û evê Remezanê û her Remezanekê ciyawaziya xwe ya hey û şevêt wê Elhemdulîllah taybet di van şevêt pîroz de dehkêt dî mahîka heyva Remezanê ne dihêne saxkirin ji ber ku Leyletul Qedr dikevîte şevekiş van şeva. Fe Elhemdulîllah em çîne mizgeftê dixwe terawîha dikeyn û di şeva 26ê ser 27ê em xwe re kil mizgefta kom dibîn û wê şeva pîroz ya bernias bi Leyletul Qedr an şeva Qedr em sax dikeyn heta demê nivêja spêdê. Di van şevan de erkê hêzên emnahî û polîsên hatûçonê mezintir lê têtin û planên baş danên ji bo derbasbûna xelkê ji her arîşekê. Ev plana enê hate dariştin bi şêweyekê gelekê baş û dîsan ya tête cêbecêkirin. Helbet heta niha serkeftin nîna ye û ya tête cêbecêkirin û rojanên dahatî de jî plana taybet e. Ji ber ku em ê nêzîkê cejnê dibînîn, bazar bi şevê dibînî dibîte qerebalix. Lê li cihên pêtivî li cihên pêtivî biketin ku polîsê hatinoçûnê li wê rê bît da ku cade bihête rêkxistin, hatinoçûna xelkî ya asan bîtin û bê kêşe bîtin. Dê te zanîn ku çend roj mayne bo cejna Remezanê û li devera Şêxan hemû pêkhatên deverê beşdarî evan cejna dibin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.